Sê roj rastî jî em wekî şervanên YPJ'ê em di hewlê de ne. Em operasyonê dikin. Yani ji bo xeleyê neyê nav gel de heye rastî jî em paqij bikin. Em weke şervanên YPJ'ê em paqij bikin. Ji bo em bikin him gelê xwe jî çawa paqij bikin û rizgar jî bikin. Mesela çawa rastî zarok tên kuştin, mesela gel di nav kampê de pir tên kuştin. Weke em wekî şervanên YPJ'ê em dest operasyonê bikin ji bo em vê xeleyê neyînin jî em ji holê rastî jî em rabikin em paqij bikin ji bo gelê me jî mesela bikin bin rehet jiyan bikin. Belevbûn şikandin rastî jî nayê çêkirin. Em dixwazin çawa em çawa xeleyê neyînin mesela sîleh mesela weke însan were kuştin em dixwazin wê paqij bikin rastî jî em nexwazin mesela şikandin ew tiştekî zerar bidê gel em wê tiştî rastî jî em nexwazin bikin û em nakin jî rastî jî. Têkilî şervana bi zarokan re rastî jî ên çawa pir baş rastî tê meşandin. Ên tu bêjî mesela zarok yanî xwe dûr bixe ew tiştekî şaş li hember şervana bidê avakirin ya da bêjê ên vê tişta nayê çêkirin. Çawa Demê zarok me dibîn rastî ji mesela tirsek di dilî wan de nayê avakirin rastî ji mesela ça xwe dûr naxin rastî jî yani hîna dibînin mesela ça dikenin rastî jî moralî dibin ama xwe dûr naxin rastî jî. Têkilî şervana bi temen mezin re mesela yê li erdê nikarin rabîna rastî jî me ça me mane didayê rastî jî me digot malê xwe de bin tenê mesela di malê xwe de em tiştekî nekin ama mesela şervan yani ça gorî wana nêz dibîn rastî jî ber ku nikarin bimeşin. Yanî pir hesîs bin jî yanî ji bo wê hevalan nêz dibîn. Em nexwazin gelê me têkeve bin xeteriyê rastî jî. Vê kampê dijî bibûn pêk anîn. Ev operasyon ketiye roja.